Ev babete berdewam bû heta ku piştî yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê hate pêkînan û Yekgirtû wekû opozîsyon hat yanî beşdar nebû di hikûmetê de. Bes ser hindê re em li hikûmeta xwe cihî berdewam bû di karê xwe de. Çimkî me berêxwedana me ew bû ku ev du babete jî cuda ne, du hilbijartinê jî cuda ne. Îtîfaqeka siyasî ye ser hindek posta. Ser astê parêzgeha qenaeta me karê wan jî karê tu jî bijî karê şarewanî ye li hindek dewleta. Lewma dibêjim girêdanên pêvenî ne. Bes diyar e beramberî me wekû layenê beramber ku partî ye ev babete girêdanek tê kêrê de di navbeyna beşdariya me ya şin bijîn wekû hikûmeta xwecihî li gel hindek helwîstê me ser astê Herêma Kurdistanê ku axir helwîst ev bû ku fraksiyona Yekgirtû li Perlemanê Kurdistanê de bi biryar da ku li gel çendîn layenê diyê siyasî wajoa kom ketin bo bijin daxwazkirina serok û cêgir û wezîrê menî bêne perlemanî ji ber ew sitema li mûçexwe tê kirin babetê birîna mûçê wana babetê kêmkirina wana babetê gîrobûna mûçe û heta dûmayê û her wisa neşefafiyeta dihate Herêma Kurdistanê û bi qenaeta me ev e karekê pîşeyî ye êş êş karê serekê parlementare kare bike daxwaza te me ku layenekî siyasî yê opozîsyon. Diyar e partî di hizir kir ku ev e du babet yanî berê nû ke me got cêk ve cuda bûne çimkî heke ev rûke tête gotin hindek ji layenê partî behs kirin ku bo çi me meselen ev daxwaze kir ku ev ev yê bit hilweşandin çimkî yê girtû şexekî ve opozîsyonê şexekî ve beşdar e. Me digotiye ev e sala ku çar heyve em her opozîsyon bin û em beşdar bûn vêre ev îşkale nebû bo çi nû ke dest bû mena wê ser vî babetiye. Lewma jî ev babete daxwaz hate kirin ku ev wajowe bêne şemîzin yanî bijim bête peşiman bibin val wajowan pêşkêş neket em me qenaet heye ku ev karê perlementare ji xwedê perlementare û her wisa wekû karekî pîşeyî ev daxwaz hate me cê bêje nekir ber hindê de ku yek layene partî ev şemîjin îtîfaqa navbeyna me de an tefahuma navbeyna me de Helweşand bû vê ku em pozîsyon jê re didêne. Danûstandin hebûn, muhawelet hatibûne kirin ji her du layer ve ku ev babete negihete vê astê. Em hesab dikin ku ev e babeteke ku me gotî cuda ye ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Em hest dikin ev e îcafeke bi heqê Yekgirtû çimkî Yekgirtû yanî şênbijîn dengekê hey dengê xwe ye hey kursîke dixwe tene li tifaqeke ya mebdeî ya hatiye kirin. Ev babete viya mabaye heta eqel jî hilbijartinê Dî hat mana kirişnîka adeta hat teşkîl hikmete heta întixaba got de kirişnîka tu di hikmetê helweşînî careka dî jin pêkînî ev e. Bes diyar e partî ev babete ku babetê mewqifê siyasî ve girê da û eger hindê ku ev jin rêkefte bê di helweşandin. Ev e îtîfaqekê de beyna du ka çawa du şerîkên peyvekarekî têr wextê bêjte xilas e min nevêt ev şerîkata te berdewam bike te de mana wê êdî neşitin berdewamî bike têra û qenaeta min ev babete Ev mewzûê şênbijîn manê nabite. Lewma jî me wekû Yekgirtû ev tebî ev babete bo me xweş nebû, me hes nedikir, me hes kir berdewam bidênê. Ez madem layenê beramber wisa dibînitin me vê haletê de ev poste dêne radestkirin. Bes dimînin şêwazê radestkirina van posta hindek rêkarê yasayî û kargîrî tên heta wek şêwaza xwe çawa her rêveberek wextê nemînitin yekî dî bête şîno wê heta yekê te şîno wê şînîka de ew dest kar kêştin wê haletê de evêt me jî dê berdewam karê xwe de heta wê Bedîlê wan têne dan û piştî hingê dê dest kar kêşin. Em bijîn berî nûke wekû wekû fraksiyonê girtû her karê karê dîvçûnê karê derê derê xistina kêmatiya kemûkurtiya heta badekê yê gendeliyê def me hebûne ekîd merhela bê dê pitir bitin çike ekîd rastgir yanî rêkirinek hebû di vera berên berê de çike berdanê hikmetê de tu neşê hemî tişta behs key ekîd merhela bê de dê pitir Karê opozisyonê baştir dişên bikin, dişên bitir xizmeta xwe bikin. Ekîd ev babete çi elaqet babete hikû yanî hikûmeta xwe jî ne çimkî pêkînana encûmenê parêzgar ser esasê endamê kursîkê yê encûmeniya çi babet girêdayî ne bi hikûmetê ve. Ev roket hemî hemî sîstemê siyasî ve perlemanî de ew layenê siyasî beşdar bin perlemanî de beşdaret lîcanan de herekî dîfqe bare. Îden ev babete katekî li ser lîcana ket dê berdewam bi ser keve. Yani ev babete girêdayê serkirdayetiya Yekgirtûyê ve îhtimal e ne daxwazî hebe ji şimbijin heta ji dek rêxistinê de Yekgirtûyê ku fenin madem Duhokê hatine şimbijin yani em namayne hikûmeta xwecihî de mefrûd e bi Silêmaniyê jî nemînin da her du her sê parêzgeha wekû opozîsyon kar bikin. Bes ev babete ne biryara vêrê ye ke biryara serkirdayetiyê û îhtimal e danûstandina vêrê de kirin heke bibînin baş ku dişên pitir xizmetê bikeyn wêrî jî ev babete tête tête minaqeşe kirin bes hêşta nebûye biryar heye bi serkirdayetiyê biryarê ser.